گریلاین یجا ستاره پازده طباخه جشن آوژین بجوشک مزن پیشوازی کرنو گوتن پینگاوا پازده طباخه یاکو دی پیشنگتیا حوال عگید دهات دست بیکرن حمود جوانین کرد راکرن سرپیان. براستی مثلا مرو ببیجه پانزده طباخه yani pengavê ku hatiye avêtin di Kurdistanê da ji bo gelê Kurdistanê bi rastî jî hebûnekî pir mezin bixwara anî ji ber ku gelê Kurd hebûn û tunebûyîna wê di astekî wisa da bû ku ne diyar yani heye nîne ew bile ne diyar bû bi rastî jî di şexsê heval ekî te ev gav avêtin pêşengtî ji vî gelî ra kirin bi rastî jî mirov wisa piştî panzê tebaxê vejîna gelê Kurd em çima dibêjin ji bo me vejîneke ji ber ku rastî jî hebûna gelekî derxistê ortaya mesela di kesetê heval ekî te eger însanekî bikaribe hebûna gelekî derxînê ortaya doğal men erke ku dikeve ser milê me yani wekî milîtanên seroketî erka menî sereke ev ki mirov bikaribe gerçekten bibe şopdarê wan hevalan ji ber ku mirov dikare bibêje yê ku herî samîmî yê ku herî durust ji hevaltê seroketî re ji keda seroketî re bûne bersive kesetên wekî heval egît wanin kesetê wekî heval mezin ji ber ku em bixwe ji biçîrokê heval egît mezin bûn her tim wisa ew xeyalê wê jî hebû mesela heval egît fermandarekî çawa bû gere em bixwe mesela em bixwe ji tevlî bin bikarin mesela kesê wekî heval egît re bikarin hevaltî bikin kesetên wekî heval egît re bikarin jiyan bikin her tim xeyalê wê hebû belkî heval egît şehîd ketî ama dîsa jî ji ber te dizanî îro artêşa ku hey şopdarê heval egî de hem wekî artêşa yeca starê hem ji wek artêşa hepegê îro artêşa ku hey mesela şopdarê heval egî de artêşa ku hey mesela warê leşkerê de were de wisa dibêje gavekê min ji ber heval egît avêtiye ser nirxê ku heval egît ava kirî wisa gav avêtinê me çê û pazê tebaxê me got wisa tinê wek rojekî çerekekî çekdarî nîne an ji tinê wekî gulek aslında ramaneke yani fikreke ji bo me rihê heval egît rihekî ku wisa her tim em bikarin her bişopîn û her bi wê rihî re beşdarî jiyan bikine ji ber mesela ne tinê şerkirin an mesela ne tinê çekirin tinê ne leşker bûne heval egît heman demê de milîtanekî bû şoreşkerek bû kesetê ku bandorê xwe ser civakê heye bikar civakê rexistin bike bikar civakê re pêşengtî bike ji ber wê yekî em bixwe ji wisa wek kesetekî wisa hêzetir heval egît şopandin heval egît teqîb kirin heval egît xwandin an rastî jî asta xwe ganîn asta heval egît wek heval egît gelê xwe fehm kirin wekî heval egît tekuşnekî Kurdan meşandin wekî heval egît seroketî fehm kirin ji bo me bixwe